Plana hatiye danan şilayê Rêveberiya Berevaniya Bajêrê Duhokê û bi serperiştiya Rêveberê Berevaniya Bajêrê Duhokê ku hemî efser û hemî polîs û hemî karmend dê di haletê amadebaşiyê de bin 24 demjimêra li rojanên cejnê ku plan dest pê diketin ji çardey heyva şeş ta ku hevdey heyva şeş dûmahîk têtin. Li vêre her rîdaneka agir tê berbûnê peyda bîtin, her rîdaneka xendiqînê peyda bîtin, her rîdaneka wek herifandina avahiya bîtin, her rîdaneka di nav tirumbêla de hawilatî mabine asê ku karmendê bi me dê bi kar û erkên xwe rabin ku tîmê berevaniya bajêrê 24 demjimêra dê di haletê amadebaşiyê de bin. Her wisa ku li vêre me tîmên niqûnvana jî xistine di haletê amadebaşiyê de ku tîmên niqûnvana li van roja berhatina geştên geşt û guzarê û çendîn grûpên geşt û guzarê seredana parêzgeha Duhokê dêken li vêre li Xabîrê Zaxo me tîmeka gerok lê amade kiriye demê kesek bi xendiqêt yan jî kesek kefta tavê de ku ev kese şilayê vê tîmê ve bête qurtalkirin.